Hunermendê navdarê Kurd Şehram Nazirî dibêje medyaya fermî ya Îranê bêy îzna wî berhemên wî belav dike. Bersiva tu daxwaziyên wî yên belavnekirina berhemên wî jî nade. Nazirî ji medyayên Îranê re ragihand ku Rêxistina Deng û Renga Îranê ku medyaya fermî ya Îranê ye, bê wergirtina moletê berhemên wî belav dike. Tu mafeke wî di warê mirovî û copyrightê de jî li ber çavan nayê girtin. Şehram Nazirî dibêje ku wî gelek nerazîtî nîşan dane lê hetanê niha nerazîtiyên wî bê encam bûne û kes bersiva wî nade. Hunermend Şehram Nazirî ragihand 42 sal in ku wî tu alîkariyek digel medyaya fermî ya Îranê nebûye. Nerîna wî gelek cuda ye ji nerîna medyaya fermî ya Îranê. Nazirî sala 1950 li Kirmaşana Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye, 46 sal in ku distire. Yek ji navdartirîn hunermendên Kurdistanê di asta cîhanê de ye, mîdalyaya şualîteya awaz û nasnava baştirîn hunermendê Asyayê bi dest xistiye.